Komelya Zafurani ji bo agahdar-kirina kesên bi Tirkî nizanin xebatek da dest pê kirin. Wezfedarên Komelayê diçin malên kesên Emir Mezin û derbarê vîrusa koronayê da bi Kurdî agahiyan didin wan. Komelya hevkarî û alîkariya civakiya Zaxuranê ya li Midyadê ji bo kesên Emir Mezin xebatek da dest pê kirin. Bi vê xebatê tê xwestin ku kesên Emir Mezin û bi Tirkî nizanin derbarê vîrusa koronayê û tevdîrên li dijî wê de werin agahdar kirin. Di vê çarçoveyê de peywerdarên Komelî mal bi mal digerin û bi Kurdî agahiyan didin kal û pîran. Ev nexweşî eglebe ji peşkê devê însana jilma însana bulaşmış dibe divê maska xwe devê xwe û wêla xwe û digrê bine berê û xwe en az metrok û nîv ji însana dûr kevin heta ji watê ji bo nîgo ixtiyarin dernekevne ji derve wextê derketin jî dîsa maskê xwe bine berê û xwe hatine malê destê xwe bi sabûnê biqin en az 20 saniye bişo. Welatî jî ji xizmeta Komeleyê qayîlin. Belkî qurtarmî şikin İnsanê ihtiyar û nexweşiya wa jî hebe zor ji wara. Hemid ji me re got ne mala we ava Xwedê ji we razî bê. Mala we ser carî ava û ji bo wî me hatine. Sekterê me hatin cema û me sual kirin tiştê ku bêjin pey wana gotina wa em pek memnûnin. Herûha Yekîtiya Ewropayê jî di çarçoveya bernameya ramana civakî de piştgiriyê dide vê xebatê.